هات راگهاندن کو رژیم سوری بریار دا کو موچین مامۆستایên کورد li Kurdistana Sûriyê bibirin heta ku seraserkirina rewşa xwe ya taybet bi xizmeta leşkerî ji rejîma Sûrî re. Malpera Basî News belav kiriye ku rejîma Sûrî biryar daye ku moçeyên mamostayên her du bajarên Hesekê û Qamişlo û gundewarên wan bibirin heta ku rewşa wan ji aliyê xizmeta leşkerî ji rejîma Esed re were diyar kirin. Her li gorî zanyariyan ku Wîzareta Perwerde ya Parêzgeha Hesekê moçeyên mamostayên bi ser ve nedane li gorî biryarekî ji parêzerê Hesekê û eşkere kir ku Wîzareta Perwerde daxwaz ji hemû mamostayekî kirine ku kopiyekî ji nasnameya xwe ya taybet bînin heta ku lîkolînên taybet derbarê wê wernekirin. Her wiha hate ragihandin ku wê rejîma Sûrî lîkolînekî taybet bi her mamostayekî re bikin. Gelo navê wî di lîsta yedek de heye yan na? Bi taybet ku hate belavkirin ku lîstekî 400 navî li cem rejîma Sûrî heye bi navê kesên pîwîst e xizmeta leşkerî bikin. Ev biryara rejîma Sûrî metirsiyekî mezin xiste dilê mamostayên parêzgehê. Bi taybet ku hejmarek mezin ji mamostayên parêzgehê li gel malbatên xwe li ser wê moçeyên dijîn bi taybet di vê rewşa xirab de. Ya ku Sûrî bi giştî û Kurdistana Sûrî bi taybetî têde derbas dibin. Her dem û demekî çekdarên rejîma Sûrî ciwanên Kurd digirin û berê wan didin leşkeriya neçarî. Hevdemê wê yekê jî çekdarên PYD jî ciwanên Kurd digire û berê wan didin leşkeriya neçarî.